Belê Seyran, mijara me îro ser kulbûna kolon e. Me hin xeltan amade kirine, ew jî ez dibêjim ge mero bi kar bîne wê bibe alîkar bi me re ge ew iltîhaba kolon sivik bibe. Rastî Seyran got li gor gotî xwe yanî kirin çi kesê got iltîhaba kolon yan kulbûna kolon bware be ez dibêjim rehet nabe bi giştî lê mero kare sivik bike. Xelta menî yekemîn bûjenên dikevin nav de ew kevçîk ji bizirê li kitan e, her wiha kevçîk ji bizirê ê xerdel û dîsa kevçîk ji bizirê reşad, kevçîk kemûn, kevçîk yansûn, kevçîk babûnic yan jî giyasêvk, her wiha kevçîk ew jî melîsê ye seyran, dûra kevçîk ji Qaşlê hinara ê hûrkirî evana gişa tê tev li hevdû bike, dûra tê kevçîkî ji wana bikelîne di nav qedehek av de. Evaya divê tu vexwe sibeha berî xwarinê. Piştî wê nav saetkê divê tu nexwe seyran. Ji bo ku ev wek dibêjin ev xelta çîka xwe bide ya fêda xwe bide ji laş re. Piştî wê bi saetkê tu kare xwarinê bixwe wê dîsa ew bibe alîkar bi te re ku kolonê te rehet bibe. Xelta menî didwa bûjenên dikevin nav de ew hejîr e û av e. Nedayîşê vê ji kelandinê heye ya na? Seyran dikare wilo jî bixwe û dikare bikelîne jî lê ew dibêjin tê pênc qet ji hejîr yan jî pênc lib hejîr tê bîne Tê wa hûr bike û tê têxi nav avê de tê tê bineqayîne yan jî tê di nav avê dibihêle dûra tê wê ava ê vexwe û her wiha tê ew libê ê hejîra tê bi wê jî bixwe berî xwarinê ji bo ku ew jî bibe alîkar bi te re ku kolonê te rehet bibe û ew nebixandina ku di kolon di çê bibe here û sivik bibe. Seyran dibêjin mast jî gelekî baş e ji bo kolon. Çi tu mast bixwe û çi tu bike wek dew ew jî ez dibêjim gelekî baş e. Ew jî dîsa tu sibeha vexwe berî tu belê seyran musekin e muheddi e paqij dike kolon û roviya wana paqij dike. Dîsa ew jî divê tu berî xwarinê bixwe ji bo ku bibe alîkar bi te re ku kolonê te rehet bibe û ew nebixandina ku tê çê bibe sivik bibe. Dibêjin zencebîl jî gelkî baş e. Seyran çi tu wilo bixwe zencebîla a şîn tê bike qet û tê wilo bixwe yan jî tu kare bikelîne û tu ava wê nava xwe ew jî wê bibe alîkar bi te re gi kolonê te rehet bibe. Neda bi rastiya heya ana çi xeltê te anîn jî ez bêjim zencebîla a şîn a hîna Belê Seyran, dibêjin belê. xuya yên û fêda wê ya bêtir ji a eşk ez bêjim mala Herî çi û cî heye a eşk. herî wilo yanî çi tiştê şîn ji ê eşkirî çêtir e. Bes ez Ji ber bê qey wilo wê ewa cî jî dewsa wê bigire. Digire bes wexta wexta ku a şîn hebe ez dibêjim çêtir. Seyran dibêjin sîr jî gelekî baş e ew jî ji bo kolon ew jî divê wek mudadkî ji bikteriyar tê û her wiha wek madakê laş paqij dike û me'dê jî paqij dike ji ber wilo dibê dikaribe li bin sîr sîra ji rojê bixwe. Wê awaya gelkî baş bi gi meda te û roviyê te her wiha kolonê te rehet bibe. Belê guhdarê me kemûn jî dibêjin gelekî baş e ew jî çi ji medê re çi ji roviya re her wiha ji kolon re ew jî tê zanîn seyran ku kemûn Dibêjin timî mero komûn vexwe xaseten sibeha baş e seyran ji bo ku te'da xwarinê li me'da te her wiha li kolonê te neyê ewaya dibê tê ku kemûn bikelîne gelekî baş e ku tu hinek qaşlê hinara yê hûrkirî tu wê jî tev li wê bike tu bikelîne û tu avayê vexwe sibeha berî xwarinê ew jî wê gelekî baş be ji bo ku kolonê te rehet bibe. Belê neda bi rastî qaşlê hinara jî ana dema wan yanî çi kesê bixwaze divê timî li mala jî hebe tişkî gelkî bi fêdeyê hûr bikin îş bikin ji xwe re bihêlin jî kengî bi dikaribe bikelîn û vexwe jî. Belê Seyran wek ku te da xuyanîkirin qaşlê hinara yanî zehmetiya wê tune ye wek ku niha te da xuyanîkirin em niha dixwin ji ber wilo wa qaşla mero navê mero belê mero eşk jî bike û hûr bike ji gelek îstîmalatê hene çi ji por re heye çi ji wek ku me got ji medê re ji roviya re ji kolon re wek ku me da xuyanîkirin ew bi taybet ku tu têxî nav komûnê tu dibikelîne wê gelekî baş be ji roviya re û ji medê re û ji kolon re. Xelta menî din dirêzê de bûjenên dikevin nav de xela sêva û darçîn. Seyran dîsa jî dibêjin xela sêva gelekî baş e ew jî ji medê re bi taybet û ji kolon re. Tê hinek qirfê tevli wê bike tê bikelîne qirfê yan jî darçîn tê bikelîne ew jî divê kelandî tu vexwe sibeha ew jî berî xwarinê dîsa wê ew jî alîkar bibe te re gemeda te û kolonê te rehet bibe. Xelta menî din bûjenên dikevin nav de kevçîk çûk ji giyasêvkê, kevçîk çûk ji helbê, kevçîk çûk ji yansûnê, Evana gişa tê bikelîne û tê ava êna dîsa vexwe piştî got safî bike lê bi taybet divê tu berî xwarinê vexwe ew dikare vê xeltê gelek cara di rojê de bi kar bîne wê ew jî bibe alîkar bi te re ku kolonê te rehet bibe. Seyran wek ku me dît ez dibêjim giş wek meşrûbkî tên yanî tê wa bikelîne van eşaba yan jî van giyaka tê bikelîn û tê vexwe ez dibêjim tehdayê tune yê yanî xweş jî belê diçile de bi taybet gelkî xweş in Seyran yanî ji bedê bila ku em çayê vexwin ya em qehwê vexwin em van xela sêvayî Seyran ne sêvin xela sêva û darçîne tê tevli hev du bike belê. Belê guhdarê me xelta menî din ew wek çayê ye dibêjin tê hinik nane û giya sêvk tevlo hevdu bike tê wa jî bikelîne û tê wek çayê sibeha vexwe lê berî xwarinê ewaya wê bibe alîkar bi te re gi ew êşa di kolonê te de sivik bibe. Seyran tê zanîn wexta ku kolon nerehet bi yan jî kulbûnik tê çê bibe yan mero xwarinin hen mero dixwe ew wek xezata çê dikin yan jî zik zik nepixe ji bo vê yekê xelta menî dawî bi taybet ji bo xezatayê yan jî ji bo tu ji wê nebixî xilas bi ew bûjenên dikevin nav di şofan û bizirê kitan. Tê sê kevçiya ji bizirê kitan ew jî giyakeke yan jî wek bizirayê seyran ew li cem etara tê belê ew li cem etara tê peydakirin ew tê tevlû sê kevçî şofan bike tê wana bikelîne û tê ava wa vexwe ev ev xelta hanê dikare di rojê de sê carî bi kar bîne. Belê Seyran ez giyam dawiya koşeya xwe moda ez bi hêvî heta xweştir ez bi hêvî me ez bi hêvî min got guhdara we fêde jê girtibe û ev xelta bibin alîkar buare çi kesê got ev êş li cem wa hebe belê Seyran ez dibêjim Yanî sêr bê me ev êş û bar heye ji ber wilo tiştê tebîî bûjenên tebîî merova xwe wê bibe alîkar bar gew êş sivik bibe.